Êra Radyoy Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 15 Tîrmehê 2024 duşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyên dawî pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Guhdarên hêja em bultena xwe destpêkê bi daxuyaniya HPG'ê dest pê dikin. HPG, çar leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin. Navenda Rakandina HPG'ê têkildarî çalakiyên gerîla û êrişên artêşa Tirk a dagirker de daxuyaniyek da û wiha got, Li herêma Haftanînê 12 Tîrmehê li qada Kanîbiyê bi sekvaniyê li dagirkeran hate xistin û dagirkerek hat cezakirin. Li herêma Metînayê 13 Tîrmehê li qada berxwedanê ya Golka bi çekên nîv otomotîk li kevçeyeke dagirkeran hate xistin. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê, 13 Tîrmehê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî kamerayek mobese ya dagirkeran bi sekvaniyê hate îmhakirin. 13 Tîrmehê hêzên YJA Starê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî dema ku dagirker ketin nava liv û tevgerê bi sûîqastê li wan xistin û dagirkerek hat cezakirin. 13 Tîrmehê li qada berxwedanê ya Girê Bihar bi çekên giran li dagirkeran hate xistin ku ketibû nava liv û tevgerê. Di encamê de liv û tevgera dagirkeran hat rawestandin. Dîse di heman rojê li qada berxwedanê ya Girê Bihar bi çekên nîv otomotîk li dagirkeran hate xistin, derb li çeperekê hate xistin. 14 Tîrmehê bi çekên giran li dagirkeran hate xistin ku hewl didan taktîka şer li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bicih bikin. Derb li çeperekê hate xistin û liv û tevgera dagirkeran jî hate rawestandin. Heman rojê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi sekvaniyê li dagirkeran hate xistin û du dagirker hatin cezakirin. Navendê derbarê êrişên artêşa Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî jî agahî dan û wiha got, 14 Tîrmehê tunelên şer yên li qada berxwedanê ya Girê Cûdî carekê bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Navendê ji bo êrişên artêşa Tirk a dagirker de jî agahî dan û wiha got, 12, 13 û 14 Tîrmehê li herêma Xakurkê Girê Şehîd Hawar, Şehîd Şerîf, Berbizinê, Sinînê, Xenêreya Jor neh caran li herêma Girê Qadên Spîndarê, Mijê, Zevkê, Xêrê û Guzê 13 caran. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qadên berxwedanê ya Girê Cûdî, Girê Bihar pênc caran. Bi giştî 27 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. 14 Tîrmehê jî li herêma Metîna qadên berxwedanê yên Serê Metîna, Golka, Şêlazê, Dergelê li herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê qada berxwedanê ya Girê Bihar û li herêma Xakurkê qadê qada Girê Şekîf bi helîkopterên êrişê hatin bombekirin. Gerîla TV dîmenê çalakiyê hewayî weşand. Navenda Ragandin û Çepemeniyê ya HPG'ê têkildarî çalakiyên hewayî ev agahî dabû. Di navbera sê sisê û yanzdehê Tîrmehê de li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê bi amûrên hewayî li baregehên artêşa Tirk a dagirker hate xistin. Baregehên dagirkeran ên li qada berxwedanê ya Girê Amediyê du caran, baregehên li qada berxwedanê ya Girê Biharê carekê û dagirkerên li qada berxwedanê ya ya Sergelê çar caran ji hewayê hatin bombekirin. Di encama van çalakiyan de herî kêm pênc leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin, heşt dagirker birîndar bûn, du wesayîtên zirxî yên bi kîrpî yên tîpa kîrpî hatin îmhakirin, xesereke mezin li baregeha dagirkeran ket. Rojnamevan Seyda, PDK bi çeteyên DAIŞ'ê re di heman mewziyê de ye. Rojnamevan Qasim Seyda yê li Herêma Kurdistana Federe dijî geşedanên dawî yên li herêmê nirxandin. Seyda anî ziman ku herêmên di bin serweriya PDK'ê de radestî dewleta Tirk hatine kirin û got, Li herêma Batîfa, Dêrelok, Amediyê, Şêladizê û Bamernê çend noqteyên Tirkiyê hebûn. Li ger êrişên dawiyê, bajarên di bin serweriya PDK'ê de jî ketin bin kontrola Tirkiyê. Ev se serdema dişibe serdema ku pdk Hewlêr teslîmî Saddam Huseyîn kire. Malbata Barzanî ji bo desthilatdarî û berjewendiyên xwe dikare gel jî xaka Kurdistanê jî bifiroşe. Tirkiye ne tenê hêzên artêşê, 800 çeteyên DAIŞ'ê jî di navbera Metîna û Amediyê de bi cih kirine. Pdk bi çeteyên DAIŞ'ê re di heman mewziyê de ye. Seyda diyar kir ku di rêveberiya PDK'ê de sê serî hene û wiha got, Yê ewil Mesûd Barzanî ye, yê duyemîn Mesrûr Barzanî ye û yê sêyemîn jî biraziyê Mesûd Barzanî Nêçîrvan Barzanî ye. Her sê kes jî bi awayekî cuda di nava lîstikên qirêj de ne û dijminatiya Kurdan dikin. Yekane armanca wan berjewendiyên wan e. Seyda herî dawî got, Gelê Başûr di demeke dirêj di bin zilm û zexta rejîmê û krîzên siyasî û aborî de bû. Lê her tim bertek û helwesta gel zelal bû. Herî dawî li Şeladiz û Amediyê li dijî hêzên leşkerî yên Tirkiyê helwesta xwe bi awayekî zelal danîn holê. Divê hemû saziyên netewî û navneteweyî li dijî vê dagirkerî û talanê berteka xwe nîşan bide. Li Saziya Malbatên Şehîdan a Wargeha Penaberan ya Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê, şehîdên berxwedana çardehê Tîrmehê bi sînevîzyonekê hatin bîranîn. Sînevîzyona derbarê dîrok û girîngiya berxwedana çardehê Tîrmehê de bi tevlîbûna çalakvanên çalakiya nobetê û xelkê wargehê hate destpêkirin. Piştî temaşekirina sînevîzyonê bîranîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Bahar meha Tîrmehê bû, rojekî havînê ya germ bû. Germahiyê bedena mirovan dipertand, lê ev roj wê nebûya rojekî ji rêzê. Ji bilî germahiya havînê zîndana Amedê wekî agirê cehenimê dişewitî. Hema bêje zîndana Amedê bû cehenim. Derveya dazdeyê Eylûlê dixwest li ser navê rûmet, mirovahiyê û azadiyê çi hebe ji holê rake. Armanca dazdeyê Eylûlê civakeke kole û teslîmbûyî biafirîne, kesên bi fikr û axaftin tune bike. Tirsekî wisa li civakê belav bûbû ku mirov ji hevokekê ji canê xwe dibû. Destpêka salên Tevgera Azadiya Kurdistanê bû. Rêveberiya Conteya 12 Eylûlê ji bo têkbirina îradeya kadroyên pêşeng ketibû nava hewldanan û ji bo bigihîje armanca xwe zîndana Amedê jî wekî navendekê hilbijartibû. Rêveberiya Contayê ji bo bigihîje armanca xwe hemû rê û rêbaz bi kar dianîn û bi hemû şêweyên îşkenceyê dixwast girtiyan ji Kurd û PKK'yî bûyîna wan poşman bikin. Rêveberiya Jontayê ji bo vê armanca xwe jî kesên taybet şandibûn Girtîgeha Amedê. Şandeya Bexdayê piştî Hewlêrê çû Silêmaniyê. Beriya niha Serokwezîrê Iraqê Muhammed Şiya Sûdanî di civîna Encûmena Wezîran de Helwesta desthilatdariyê desthilatdariyê ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirk eşkere kiribû. Piştî dijberiya Sûdanî şandeya di bin serokatiya Qasim Erecî de di yanzdehê Tîrmehê de çû herêma Başûrê Kurdistanê. Armanca şandeya Bexdayê ev bû ku li herêma Kurdistanê êriş, dagirkerî û leşkerkêşan û avakirina xalên kontrolê li sînorê parêzgeha Dihokê bişopîne. Piştî hevdîtina li Hewlêrê şandeya Bexdayê îro jî çû Silêmaniyê û wê bi rayedarên YNK'ê re hevdîtinê bike. Çavdêrên siyasî jî destnîşan kirin ku di dema hevdîtina şandeya Bexda û rayedarên Herêma Başûrê Kurdistanê de artêşa Tirk a dagirker doh jî niştecihên welatiyan gund, bax, bostan û zeviyên çandî çandiniyê yên welatiyan bombardûman kirin. Heman çavdêran gotin ku şevê din artêşa Tirk bi tank û wesayîtên zirxî kete nava bajarokê Amediyê jî. PDK û dewleta Tirk li Şengalê sîxurtiyê li xebatkarên çapemeniyê ferz dikin. Rojnamevan Îbrahîm Êzdî ku di êrişa balafira dewleta Tirk de birîndar bû ji Ajansa Mezopotamyê re axifî û got, Pdk û dewleta Tirk li Şengalê sîxurtiyê li xebatkarên çapemeniyê ferz dikin. Gefa kuştinê lê kesên ku vê yekê qebûl nakin dixwin. Bila bizanin ku tu êriş wê nikaribin wan bidin rawestandin. Rojnamevan Îbrahîm got, Çapemeniya azad ne ji îro ve ji dema êrişa çeteyên DAIŞ'ê û heta niha di hedefê de ye. Em rojnamevanên medya azad her dem li kêleka gel rawestiyane û rastî ji raya giştî ya cîhanê re eşkere dikin. Îro jî hêzên ku dixwazin Êzidiyan qir bikin rojnamevanên medya azad dikin armanc. Lê me tu caran paşte gav neavêtiye û em ê tu caran neavêjin jî. Rojnamevan Îbrahîm Êzidî herî dawî got, Desthilatdariya Iraqê, Iraqê, pdk û mît hiqûqa navneteweyî bin pê dikin. Lê me her tim bi exlaqê ragihandinê qanûnên rojnamevantiyê karê xwe meşandiye. Wê bi van êrişan nikarin me bidin rawestandin. Şîrovekarê siyasî Muhammed Elî Hekîm diyar kir ku Iraq dikare giliyê van êrişan li Laheyê bike. Şîrovekarê siyasî Mihemed Elî Hekîm têkildarî armanca dagirkeriya dewleta Tirk a li ser xaka herêma Başûrê Kurdistan û Iraqê ji Rojnewsê re axivî. Muhammed Elî Hekîmî diyar kir ku armanca dewleta Tirk a dagirker ya bombardûmankirina zeviyên çandiniyê, anîna leşkeran û çêkirina bi dehan baregehên leşkerî binpêkirineke eşkere ya lihevkirinên navdewletî ye. Dewleta Tirk her tim hewl dide pêşî li projeyên pêşketina Iraqê bigire. Vê yekê jî bi riya hevpeymanên xwe yên li nava Iraqê dike. Di dewamê de Muhammed Elî Hekîm got, Her çiqas dewleta Tirk bi awayekî eşkere axa Iraqê binpê dike, lê heta niha hikûmeta Muhammed Şiya Sûdanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê tu daxuyaniyek fermî li ser dagirkeriyê nedane. Şîrovekarê siyasî Muhammed Elî Hekîm herî dawî got, Iraq dikare li dijî dagirkeriya dewleta Tirk serî li Dadgeha Cezayê yê Navneteweyî ya li Konseya Ewlehiyê ya Ewropa û Lahê bide û bi awayekî hiqûqî giliyê wê bike. Bi sedan kesî berxwedana gerîla silav kir. Bi sedan şêniyên bajarê Til Temir û Zirganê yên girêdayî Kantona Cizîrê bi meşeke piştgirî dan berxwedana gerîla ya li hember êrişên dagirkeriyê yên dewleta Tirk ên li ser Başûrê Kurdistanê. Şênî ji ber avaniya Dadgeha Gel a li ser riya giştî ya di navbera Til Temir û Serêkaniyê de ber bi çerxerêya Şehîd Qendîl a li rojavayê Til Temirê ve meşiyan. Meşvan li çerxerêya Şehîd Qendîl sekinîn. Li wir cîgirê hevserok hevser Li vir cîgirê Hevserokatiya Meclisa Bajarê Hesekê Farûq Tozo axifî û got, Em ji nêzikatiyên PDK'ê ku destekê dide dagirkeriya dewleta Tirk û zarokên me yên berxwedêr digire şermezar dikin. Em bi eşkereyî dibêjin tevahî peyman û bazarên di navbera dewleta Tirk û û PDK'ê de wê nekarin îradeya gel me û hêzên gerîlayên me têk bibin. Em li vir in da ku piştgiriya xwe bi gerîlayên azadiyê re nîşan didin. Em dibêjin dê gerîlayên me bimînin tu kes nikare wan têk bibe. Çalakî bi berzkirina dirûşmeyan û şermizarkirina dagirkeriya dewleta Tirk û xiyaneta PDK'ê bi dawî bû. Hevserokatî ji jinan re dibe cihê baweriyê. Komek ji jinên femînîst hefteya derbasbûyî serdana Colemêrg û Wanê kir û bi hevşaredar û jinên endamên meclîsê re hevdîtin kir. Sekreterê Giştî ya Platforma Em ê Kuştina Jinan Rawestînin Fîdan Ata Selîm derbarê hevdîtinên şandeyê de ji ANF'ê re axifî û wiha got, Armanca şandeya me xurtkirina zemîna tekoşînê ye. Me weke Eniya Femînîst xwest ku bi tevgera jinên Kurd re li dijî qeyûm tekoşînê bikin. Qeyûm encama faşîzmê ye û divê her kes bi taybetî jin li dijî faşîzmê tekoşînê xurt bikin. Xwedî derketina li îrada îradeyê girîng e. Fîdan Ata Selîm diyar kir ku qeyûm sergehê stargeha jinan digre û got, Tekoşîna hevpar pêwîst e. Desthilatdarî naxwaze jin bibe heman rasteqîn û dixwaze jin li gorî sînorên ku wan destnîşan kirine tevbigere. Jinê weke ya ku zarokan bîne dinyê û xwedî bike dibînin. Tekoşîna me ya hevpar çareseriya pirsgirêkan ya bi derfet û çavkaniyên xwe ji aliyê dostên me ve weke xweparastin têne pênasekirin. Divê em xwe bi rêxistin bikin. Ji ber vê jî ji bajarên Kurdan ji nû ve bi rêxistin bikin rêvebiriyên herêmê gel xurtkirina rêvebiriyên herêmê gelekî girîng e. Li gundên Sîtek û Pençwînê şewat. Rêveberiya Polîsan ya Daristan û Jîngehê ya Silêmaniyê bi daxuyaniyekê ragihand ku ji ber sedemeke nediyar agirekî mezin bi derdorên gundên Kanîdêrkê û Azeb Banî yên girêdayî bajarokê Sîtekê ketiye. Li gorî daxuyaniyê di encamê de 500 donum dar û pûş şewitiye. Çavkaniyên herêmî jî ragihandin ku li sînorê gundê Serekan yê girêdayî bajarokê Nalperezî ya Pençîwînê jî agirekî mezin derketiye û 350 donum dar û pûş şewitiye. Iraq di gorek komî de hestiyên 139 kesan hatin dîtin. Hat diyarkirin ku li Tilaferê di goreke komî de hestiyên 139 kesên ku tê texmînkirin ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine kuştin hatin derxistin. Rayedarên herêmî diyar kirin ku nayê zanîn ka çend cenaze di gorê de hene û wiha got, Lêkolîna ji bo destnîşankirina nasnameya qurbaniyan dewam dike. Tê îdiakirin ku kesên ji gorê hatine derxistin Êzidiyên Tirkmenên Şîî ne. Ji Weqfa Şehîdan ya Iraqê Ehmed Esadî ragihand ku cenaze nehatine veşartin, tenê avêtine çalên ku kûrahiya wan di navbera 12 û 42 metreyan de ne. Esadî got, Beşek ji qurbaniyan bi gulebaranê hatine kuştin û beşa din jê stûyê wan hatine birîn. Li gorî cil û bergên li ser qurbaniyan tê îdiakirin ku dibe qurbanî Êzidî bin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.